Heyva Sor a Kurd niha û taybet di demeke ku herêm de aloziyeke aborî derbas dibin alîkariyan belav dikin. Alîkarî li Til Temirê li kê tê belavkirin û hem jî ev yek di kîja çarçoveyê hatiye destpêkirin ku Heyva Sor vê alîkariyê didomîne. Berîtan dema te û dema hemû temaşvanan xweş be, ji xwe ev heyva sor a Kurd e ku bi rastî ev demeke di nava tevgerê de ye, ew alikariyê li bajarên Rojavayê Kurdistanê belav dike ku weke pêngavekê bi rastî dane destpêkirin hema ji Dêrika Hemko ve tu bigire, tu bigihêje heta bajarê Til Temirê û Kobanê ku li seranserî van bajaran gelek alîkarî belav kirine. Pêngava wan dewam e îro jî li bajarê Til Temirê ne alîkarî tê belavkirin ji bo wan kesên ku bi hewcedar Yên ku bi rastî em tev de dizanin ku Rojavayê Kurdistanê di nava rewşeke zehmet re derbas dibû him di aliyê şerên ku li herêmê hatibû qewimandin him jî ew êrîşên ku li ser vî gelî hatibû ferzkirin lê di encamê de weke hûn dizanin ku ew peyman çêbû îdî rewş hêdî hêdî ber başbûnê ve diçe lê bêguman zerer jî xelkê dîtin bi taybet ew kesên ku nikarin debara jiyana xwe bikin niha Li vê dera yanî ew selikên xwarinê tên belavkirin. Li gorî ku ez dizanim ev pêngav demeke ji aliyê Heyva Sor ve tê belavkirin karekî pir pîroz e ku Heyva Sor pê re dibe. Di deman ku em behsa peymana 29 çeleyê dikin hûn dizanin ku weke Heyva Sor berî ku ev êrîş bên destpêkirin bêtirî di 32 navendên tenduristiyê li seranserê Rojava Rojava û Bakur Welatê Sûriyê hebûn. Ew navendên tenduristiyê xizmet him di aliyê tenduristiyê de him jî niha li dû min diyar e ku weke alîkarî selik selikên xwarinê li xelkê belav dike ji ber wê jî yanî Di nava wî şerî de him navendên Heyva Sor yên ku ketin destê çekdarên yan jî kesên bi ser hikûmeta demkî ve lê li vir hîn kar berdewam e. Berîtan hîn xizmet ji bo xelkê tê kirin. Ez dixwazim bêtir ji wan nas bikim yanî kesên ku bi vê meselê radibin ew ji me re hinkî behsa kar û xizmetê bike. Ew alîkariya ku tê belavkirin ew pêngava ku ew pê rabûne Ez dixwazim ji wan nas bikim da ku bizanibim pêngava wan çi ye. Ew ê bera ji me re bêjin. Niha mêvanê min jî heye. Mêvanê min jî ji Heyva Sor e. Hûn bi xêr hatine. Sax bê gelekî spas serçava mamoste. Bi rastî karekî pir pîroz e ku min destpêkê de jî got yanî ev demeke hûn di nava tevgerê de ne her çendî ku ew êrîş dijwar bûn li himberî wê jî alîkarî him di aliyê tenduristiyê de him jî min behsa ew navendên ku Bêtirî 30 navendên we li tevahiya herêmê hebûn. Îro jî tevî ew zor û zehmetî hûn alîkariyê belav dikin. Ev pêngava we çi ye? Armanc vê pêngavê çi ye? Niha wekî Heyva Sorî Kurdî li ser zagonên navnetewî hatiye avakirin. Ji bo xizmeta mirovahî pêşkêşî insana bike. Di her rewşekî ku tê rûdan wekî Heyva Sorî Kurdî çi rewş bê derketin gerek Heyva Sorî Kurdî ciyê xwe tê bigire ji ber li ser armanca xizmetkirina mirovahiyê hatiye avakirin. Em jî wek Heyva Sorî Kurdî tevlî zor û zehmetiyên, tevlî astengî, tevlî ziyanên mezin weke Heyva Sor jî me dît. Lê dîsa wekî Heyva Sor me dî erkekî mirovahî, erkekî însanî ji bo gelê Rojava bi giştî. Me ev pêngav dest pê kir. Ev pêngav jî li seranserî Rojava dest pê dibe. Ji Dêrikê heya em bêjin herêma Cezîrê bi taybet û eynê wextê jî de li deverê dîtir jî wekî pêngavekê me destê alîkariyê pêşkêşî miletê xwe kir. Ji kesên ku astengdar, kesê ku mihtacî alîkariyê li hemû bajar û bajarokên Rojava em vê kampanyê dest pê dikin. Baş e. Niha ji çend roj hûn ketine nava vê pêngavê de? Heta niha we çiqand e selikên xwarinê weke alîkariyên destê alîkariyê dirêjî van kesên ku pêwîst yên ku te behsa wan kir? Niha bi taybet ji bo herêma Hesekê, em bêjin Hesekê û gund û bajarokê derdora Hesekê wekî. Kantona Hesekê. Me ji xwe li gundê Zirganê û ew gundên ku koçber hêdî hêdî ji vedigerênê jî piştî ew hevpeymana dawî çêbûyê dibi sedem hinek malbat vegerin cî warê xwe jî. Em jî wek Heyva Sor em derbasî wan ciya bûn ji xwe me Zirgan dest pê kir. Niha em li bajarê Til Temirê ne. Eynê wextê em sibê derbasî bajarê Dirbêsiyê dibin. Em kampanya li bajarê Dirbêsiyê û gundeyê wê tevayî xelas dikin û piştî wê jî em derbasî bajarê Hesekê dibin. Yanî ev kampanî nêzî 25,000 selê xwarinê bi giştî seranserî Rojava em bela dikin. Ew jî tensîq bi desteya Rêveberiya Xweser Meclisa Giştî hat kirin û qaîme hat şand kesê ku dixwazin em alîkariyê ji bo wan pêşkêş bikin. Wekî Heyva Sor jî ew qaîme gihand ber destê me bi tensîq bi Rêveberiya Xweser li ser wî esasî jî em jî wekî Heyva Sorî Kurdî niha vê alîkariyê pêşkêş dikin. Belê, em we gelekî spas dikin, karekî pîroz e, mala we ava. Spas ji bo we jî saet xweş be. Belê, gelek spas. Bibûre Salîha yanî bi rastî min du caran navê Bêrîtan jî got her çendî dengê we weke hebe ji xwe we godar kir yanî ev rêveberiya Navenda Heyva Sor ya bajarê Hesekê ye ku armanca wan destê alîkariyê bigêje van kesên ku pêwîst him kesên astengdar him jî bi rastî behsa mijarekê kir girîng e ku peymana 29 çelê û em jî li Zirganê ne yanî xeta Zirgan e di navbera Zirgan û Til Temirê de ye ev xet hûn tev de dizanin di nava şeş salan de gelek ziyan dîtine. Yanî gund tune ye ku ne wêran kiriye, ji ber wê ziyanên ku çêbûne bi rastî bi hewcedariya alîkariyê ye. Him di aliyê madî de, him di aliyê manewî de. Dema ku em behsa vegerê dikin li van deverên ku em lê ne, devereke yanî bi taybet ev devera ku em lê ne ew jî ji guleyan nehatiye derbaskirin. Yanî çend mûşekên ku ez dizanim li vê deverê bi taybet ketibûn lê piraniya gundên ku di navbera Zirgan û bajarê Til Temirê de tev de wêran kirîne. Dema behsa vegerê tê kirin ev xelk dibê pêwîst e vegerin lê bi hewcedariya alîkariyê ne. Heyva Sor jî weke hemû rêxistinên cîhanî yên ku destê alîkariyê dirêjî wan kesên hewcedar dike, niha li vê dera li bajarê Til Temirê dest bi belavkirina alîkariyê kiriye. Ji xwe weke mêvanê min jî got, yanî wan ji navçeya Zirganê dest pê kirine, îro li Til Temirê ne. Armanca wan ew Destê alîkariyê ku dirêjî wan kesên ê ku pêwîst e alîkarî ji wan re bê dayîn yên ku rastî êş û zehmetiyan hatine him plana wan de li Rojavayê Kurdistanê bi tevahî hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê di nav de Kobanê di nav de Dirbêsiyê de ne ji xwe planeke ku li gorî hatiye plankirin ew ê Zêdeyî 25,000 selikên xwarinê ku niha li dû min belav dikin û ew ê jî bi rengekî rojane tên belavkirin. Ez bawer im ev du roj sê ron ku ji Zirganê dest pê kirin û îro jî li nava bajarên Til Temirê belav dikin. Mihemed bi kurtasî em behsa mijara bihabûnê jî bikin. Kelûpelan taybet bi bihabûna mazotê êdî aloziya aborî derketiye. Ji lewra jî rewşa bajarê Hesekê Til Temirê bi çi awaye gel zehmetiyên bi çi rengî derbas dikin û hem jî ji bo sivikkirina vê yekê daxwazên wan bi çi rengî ye? Niha meseleya bihabûnê bi rastî ew kel û pel yanî hemû tiştên ku niha biha bûne bêguman sedemê wê jî hene. Hûn tev dizanin ku ew gumrik yanî di nava peymana 29 çeleyê de hemû saziyên hikûmeta demkî û yên rêveberiya xweser di nav hev de demiş çêbûye. Nav hev de yanî bi erebî jê re dibêjin demiş çêbûye. Ev jî hemû ew pîvanên ku hikûmeta demkî yên ku li ser saziyên xwe ferz kirine, li vê de re jî bêguman derbasdar e. Her çendî ku ez behsa dergehên li ser herêmên Rojavayê Kurdistanê dikim ku dergehê Sêmalka dergehekî fermî bû, her wiha ew dergehên ku ji aliyê Şamê jî tên, êdî hemû bi awayekî weke gumrik hatiye naskirin ku hûn tev de dizanin ku dergehê Sêmalka him ji kel û pelan him ji cil û bergan yanî hemû tiştê ku tê re derbas dibûn berê ew gumrik pir arzan bû yanî bifikirin dema ku tona kel û pelan bi 150 dolarî weke gumrik jê hatibû dest nîşankirin ji aliyê Rêveberiya Xweser îro ew ton zêdeyî 3000 dolar tê standin bêguman ev dema ku biha dibe yekser bandora xwe li ser. firotinê dike. Ew kesên ku wê bifiroşe, ew dikançî wê bifiroşe yekser wê kîlya bacanan ji 2000 a wê bêguman here ser 4000 û 5000. Hêm di aliyê mazotê de ji bîr nekin ku mazot li vir li herêma Rêveberiya Xweser bi 5000 a bi îro bûye bi deh hezaran. Ev yek temamî hev girê dide. Yekser bandorê li ser rewşa xelkê dike. Bi taybet yanî em behsa rewşa ev deverên ku ez lê me rewşeke yanî çawa jiyan dike weke hemû kesên ku li Bakur Welatê Sûriyê jiyan dike bêguman yanî hemû dibe ku ew dexlên wan, ratibên wan yanî milyon du milyonan derbas nake. Ev bêguman ji bo wan pir giran e. Bêguman daxwaza vê yekê dikin ku ev biryarên derketine him di aliyê mazotê de him di aliyê gumrikê de bêne rahiştin çingî ku bandorê yekser li ser jiyana xelkê dike Salîhe. Ev jî giranbûn e. Ev jî daxwaza vê yekê dikin ku meseleya mazotê, gumrikê yanî ji bêr nekin hîna hîna gavên di aliyê enetrîkê de, hîna kehrebê de hîn nehatine avêtin. Yanî em tev li herêma Sûriyê dizanin ku kehrebe jî fatorê wê pir bilind bûne, giran bûne li ser xelkê. Lê ême hîn nehatiye destnîşankirin. Ger ev jî bê destnîşankirin bi rastî rewşa xelkê li vê dira her diçe. Zehmetî çêdibin. Ji bo wê jî ev alîkarî ya ku tê belavkirin bi rastî cihê hurmetê ye. Ev gavên ku Heyva Sor davêje, hêviya me ew e ku ew rêxistinên ku li vir destê alîkariyê dirêj dikin hîn jî karên xwe berdewam bikin da ku ev bar li ser xelkê sivk bibe. Belê, berê nûçeganê me Mihemed Badilî ji Til Temirê tu me re amade bû, spas li ser van agahiyê gote me û bînara re parve kir.